Belê temaşevanên hêje bi bernameyeke Nûr Heqê îro dîsa em li pêşberî we ne. Îro me berexe da bajarê Dîlokê gundê Feqeliyê. Werin em bi hev re berexe bidin nava vî gundî, li vî gundî çi heye çi tune em bi hev re bibînin. Kerem kin em herin. Xaltê me got çaxa te xêr. Xêr bi selamet. Xaltê tu çirgî tu rehetî tu çirgî. Ê şukir elhemdulillah Xwedê li ber dir bike. Çok şükür. Navê te çi ye xaltê? Navê Meyrem Özdemir. Meyrem. Hûn dibên Meyrê. Bi kurmancî hûn bi Meyrema re dibên Meyrê. No. Hûn nabên em dibên Meyrê. No Meyrem. Meyrem. Hûn dibên Meyrem. A Meyrem. Xaltê tu li vî gundî jê diya xwe bûye? Dar li vî gundî bûme. Ha tu li vî gundî bûye. Emrê te li vir derbas bû yanî. Erê. Ê hinekî qala xwe bike, basa xwe bike, te çi dikir, te çi nakir, van desta çi kar kir. Tu min pez di, tu min penêr dikir, min dew dikir, min rûn rûa dikir, min gewol dikir, min qijik danîn, diçûm avê, min gî kir. Te her îşê kir. Her îşe kir. Yanî min xwest ez bipirsim, min got dayê çend zarok gir, mezin kirine, destê wan bi kar kirine, zewcandine, emek daye wan e. Gî zewcandin şikir, gî be malê xwe ne. Çok şükür. Çok şükür elhamdülillah. Ê tu hînka çir dikî xaltê tu roja xwe çawa derbas dikî? Rojê? Na ro ro yan tu rok tu rok hetê varî. Bûka min ê vaye ez hetê varî ha veng rûniştime a binê hana kiriye nanî min dikana dayê min ez dixwime. Çi xweş tu tu bûyî xanima malê. Ha xanima malê. Her tim xanim bûyî ha? Ha. Te kar jê kir niha jê tu ji xwe re rûdinî xwe. Erê tabî. Xaltê dema we berê ki dîlan, dol, dawet dikirin, bûk çawa ditanîn, mesela zava çawa dixemilandin, tê bîra te wê wê gav vê gav çi ferqa xwe heye? Erê ferqa xwe heye, bûk li hespê dinan. He li hespê? Ê zava jî li hespê siyar dikirin? Na, zave li mala xwe. Bûk li hespê dinan, şar tafne ser, çarşef tafne ser, li hespê dinan dibirin. Xaltî, em ji kê dipirsin divê me hevdu nedîbû em zewcî bûn. Merc bê jin bê yanî. We hevdu dîbû dîbû pismamê te bû lê te we hevdu berê dîtibû. Me li ku hevdu dî yarim yarim êşta xwe. Me em çûn ba hev me hevdu hînga hevdu didî niha ê niha hev dîne bi hev dihen dikine bi hev digerine hînga hev hew zewc. Hevdu dîtin berê yê rind e wane ber zewacê me re hevdu bibîne belkî belkî nizam ji hev hez bike neke hînga yê rind e. Hînga newengo niha venge. Ê xaltê wekî din te li vî gundî berê çir dikir? Tu de çûyî yayla zozan hebûn tu nebûn li vir? Wala çima yayla li rê vegerîm. Pez bira çûn li rê vegerîm, kosa vegerîm. A min çi dikir mêzing çima qijika pişil xwe dina, me pez didit, penêr dikir, nan dikir, kurik gir kirin, heli sifrî mîş dikir rêş dikir. Riq rêş dikir. Gî kir. Te pez didot? Erê pez didot, penêr dikir. Çend pezê te dibûn yanî kem zêde? Pir û pir û sed û. Sed pez. Xaltî pir zamet e ew pez sed pez bidoşe zarok hene. Erê o. Xebata der heye ya zeviyan ya erdê yanî terla. Min nedîn ke ser kincê xwe bişim yarim. Min nedigihand li şa. Dayikek berê dixebitîn êvarê diya min mesela dem nadî zeman nadî ki rakeve. Ha. Xew tune bû. Min nan dikir, ez ber nên hatim keçikê digot hetê. Ana. Xew diketin. Ber nên xew diketin. Xew tune bû. Tu xevê de diçûyî yanî li ber nên. Erê. Erê. Hem we her tiştek bi desta çêdikir xaltî berê. Makîne tişt tune bû. Ha. Makîne kiş bikin desta dişuştin. Me îçip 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 desta pak dikir. Ê me gî desta dikir. Na makîne û na tiştek û na. Me dûrtin kinc bi desta dûrîn. Te kincê zarok bi desta didûrin? Ha, me bi desta didûrîn. Te ji heriyê jî tişt çêdikir xaltî? Heriyê me kir, me gal dikirin. Tir taşe tiriz, şa tişkinî. Ew zemanê xweş bû hîn ku xweş e xaltî? Na, bo zemanê xweş e. Bo zemanê. Ew zor bû ew zemana. Ew zor bû. Xaltî gotinek te ji genca re heye? Yanî gencekî ji gundê xebar dikin diçin diçin derê dîn tiştekî ku tu bêyî heye ji yan ogitek te heye ji me re ji gencan re? Gotinek te heye? Gotim gence çi ma gence temîz in ma rehet in ma pîzlixê nakin ma îçkê ve naxin ol gencar ma veng e. Îşê xwe bikin karê xwe bikin ev e. Pîsî tişt bê ve te nê. Erê. Dil xatir bûyînê her time rind e. Tabî qîmetê dak bavê xwe bizane qîmetê merê xwe bizane îşte rind e. Ê xaltê mala te ava. Tu sax bî mala te ava. Te em kirin mêvan. Temam. Çaxa te xêr. Xêr selamet, xêr hate. Nav xêre dibî em te nas kin dayê tu navê te çi ye? Navê min Zeyneb e. Navê te Zeyneb e. Atika Zeyneb. Tu çi dikî li gund, tu çi nakî hinekî basaxe heyata vir bike. Gund çi dik me işte çiftçiliği am pere quraş me işte nî. Mangê çav dik me işte. Qesir tek din tane işte. Peymo tek nî, gêris tek nî işte. Pême garis. Îsotan işte tiştî veng û raşmiştinî. Tu zevî yanî terle we pir in li vir li gund? Terle neye me ne ê maltiyê min in işte em ji ro dikin dîtinê. Hûn ji wan digirin û diçînin. Erê heqekî didin wan herhalde ne? No tu heq nodin gendî ma birongê gendî. Wan hiştiye çi ye hûn jî xet. Erê erê. Baş e. Ê zarok zar zê çi ye te çend? Zar zê çi em desta başkin çar in. Dikacik dilakin. İşte tul bo me işte ne. Te wekî din tiştê şîr mîr heye? A mongê yê mes dikim tu doşim pênîr dikinî. Pênir ji bo zivistanê re ji bo malê re hûn difiroşin. Difiroşinî. Dawara we hinekî li ser pênir tiştê. Tek mongeke. He monga. Na na min got hûn bi pere difiroşin lê pê dawara xwe dikin yanî pê geçima xwe dikin. Ê işte pê xê pezin pê miştak dikin işte. Hinek işte garis in, hinek penir in, hinek li gund çi be ew be. Gund wan cix işte mirşik in, caliq in, ew nan ek din çi işte. Mirşikê te hene çend mirşik in? Mirşikê min wala çend dozim. Caliq in, şeş hefte caliq in. Caliq jî hene? Erê. Caliq jî caliq jî hek dikin? Erê. Hûn heke wan jî wekî mirşika dixwin yanî ha? Erê dixwinî. Goştê wan jî tê xwarin. Tu wan bi xwe dikî qorxê? Ha bi xwe dikin qorxê. Heka tu dikî. Bare caliq sandin me bi xwe bês likirin. Mirşika jî dati dikin qorxê. Çend roj di qorxê de dimînin? Wala caliq çar hefte, mirşika jî sê hefte. Ew hemû yanî heko hûn çend em bên tu çend heko dikî bin mirşikê? Wala mirşika dew didiyo dew siyo dikinî. Ê caliqa peye mirşika va bîsto dikine bine. Ê herê ew kembê ki te daw du mîr hek kirin bin mîrşikê lê dibe ki ew belkî ew gişt nê der hin hin cilq Hana war dike erê. Hûn cilq dibên ew yek. Erê erê hana cilq dike îşte çi derxiste. Çi derxistin. Yê cilq jî hûn çenda dikin bin? Yê cilq jî îşte cilqê çend hê kirin se îşte hana mirşko jî dikine bine. Îşte wana çi derxiste. Cilq hîn tiştê ê fere ne lê belkî dew şaşo dik dine. Lê heke cilqa girin. Erê ew ne heke girin. Ê wekî din tu zivistanê zivistanê hûn çir dikin li vir zivistanê rû çi derbas dibe. Wala xwe re rûniştin îşê mal malê dikin êk din çi îşte. Zivistan sowe pê dixin ji xwe re rûdinîn. Sowe pê dixin xwe re rûniştin îşte. Orduyê li vir êzik in komir e an jî tezik hene? Komirê vê dixinî. Komirê ca me ye xwe çaxa palet kirî min qerfî la weng vê dixinî sowe jêr vê dixinî sitê te dê dijorê îşte. Ha êdî li gundan jî ew qalîfer sîstemê dê. Erê me weng kirî. Hûn li wê li jêr komir dişewtê? Erê jêr komir sowe ke vê jêr vê dikeve te dijore. Ha lê qatiye binî de hûn rûnanî ne li jorê rûdinî? Jor rûdinî. Komir li binî de şewtê jor germ dibe. Germ tê min qe doxil qezê ava germ dike de dijore. Erê avê jî pê germ dike ya va malê? Germ nake va germ nake. Wekî din hûn tûp de şewtînî ne ew tiştekî dî. Erê. Ê tu ji jiyana heyata vir hez dikî? Li hez dikin qe gunde me ya kêm em ron renon ve darên îşte mecbûr lê hez bikin tu derdin hez nakin îşte. Te her dereke din sebra te neyê. Hewnî mal tu dara neyê. Çirkin îşte. Hewîna we li vir li gundê we xweş tê der cîran. Ha îşte cîran mîran hevala îşte tenê tên îşte çirkin. Tu kîjan xwarina xweş çêdikî ez ji te bipirsim? Wala qe em kufta dikin dolma dikin îşte. Tişt miştî. Dolmê va hişk? He dolmê hişk dikinî. Ê taze jî dikinî hişk jî dikinî ferq nake. Dîlokê Antep ev dero dibêjin tirkî Dîlokê. Li vir salçê vir mêşûr e, dolmê vir hişkirin. Dolmê hişk, îsota hişk. Tiştî veng li wir virê me. Îsota bi xwe çê dike îsotê hûr? Erê bi xwe dikime hişk dikinî têrin îşte. Ha hûn wan li zeviya bi xwe diçînin yan jî hûn ji çarşiyê digirin? Wala bazên bi xwe diçînin bazên kî kî îsota dike li wir tiştîn hişk dikinî têrin îşte. Erê hûn berê hişk dikin? Dendika berê jî derdixînin? Wala der noxinî. Hang tek boçka dikinî hang hişk dikinî. He boçka va hişk dikin. Erê. Paşê hûn didin êş diherin. Didin êş diherin işte wan ra dikin işte. Pir tal ew tuj e yanî tal e. He tuj diwê. Hûn tal dibên tuj dibên. Tuj diwê. Tuj e. Gavak diwê çê dikî lazim e ku maskeyê desta tiştan bigirî ne wisa? Erê tuj e pir tuj e me diwê re te nêzikê ba. Ê mala te ava. Gelek spas mala te ava. Çaxa te xêr hatî. Xêr bi selamet bi xêr hatî. Nav xêre bî. Atê te ke pir rûkanî ha. Rûya te xweş e. Navê te çi bû? Navê min Xeyce. A tu ku Xeyce. Tu em ê ji te çi pirs kin? Xwarine vir vî gundî çi ye xweş in yanê hûn çi çê dikin? Vî gundî çi dikin? Kofta dikin, dolma dikin, wa salçe dikin, wa qet e. Em tên wa qet. Salçe, tu salçe jî çi çê dikî? Ji temetozo ji îsoto? Îsoto çê dikin em ê temetozo hazir tistinin. He îsoto li we çima li zeviyê we îsot hene? Li yanî li tarla? Erê li tarla li vir hene em tistinin dikin. Em çê dikin pak dikin dikin ew e. Hûn wan îsotan bi xwe diçînin? Toxim e an jî çitîl e? Em tistinin em bi xwe naçinin. He û ji bajêr distînin? Em bajêr tistînin tînin mal çê dikin temîz dikin tun dikişînin. Ku qala min vê bike bê te çi ez ê salçe çawa tu çê dikî te got çi aqit? Em tên aqit. Ê bêje ji aqitê tu çawa çi çê çi tu lê dikî? Em aqit û te îsoto tînin temîz dikin tun em makînê dikişînin tînin rê dixin hişk dikin û em ê domatêzo tîstînin tevê dikin hişk dikin tevê hev dikin ra dikin. Em Xwe hûn pir dikin navê? No xwe çendî ke ew tu tom xwe gên temam tu em dikin em fazla nakin. Ki te çi nekirê xerab be. Mesela ev sal. Te fazla te xwe nekirî se xerab e. Ro ki pir nedî? Ro nedî jê xerab e. Erê hişk ne tom se. Tom rêx neyne se xerab e. Dibên aqit he. Salçe ji salçe re. Salçe têne aqit. Salçe Dîlokê pir meşhûr e lê. Dibên meşhûr e. Îsotê xwe, waqitê xwe, işte dolmeyê xwe, kofteyê xwe tu jî meşhûr e. Kofte dê kofteyê ki didê kofteyê îç e. Îçkilî kofteyê. Ko ji min re hinekî jî basa kofteyê îç bike. Tu kofteyê çi tu li çê dikî? Ez hatim ez tê ray min bidî. Tê bêkî mesela mercan kofte bi vê şekla çê dibê. Di serî de çi tu hûr dikî, tu çawa dikî? Em goştê xwe dikişînin bi makîne. Em diqewirînin, pîzavê xwe hûr dikin, tavêne ser pê diqewirînin û em îçê xwe distirîn, em dikin. Îçê xwe distirîn, êk tu distirînî çi ye? Ewkê sûmitê dikin, yumrîge dikin, war dikeviye, salç aqit dikeviye. Hûn bulxurê ha berê distirin? Erê distirin em dikin. Hûn îrmikê dikin navê? Erê em îrmikê jî dikine navê. Rûn mûn dikeve derve? Rûn nakeviye, rûn dikeve çigî çi ye. Tu wekî dolma çê dikî? Erê wekî dolma çê dikin. Tu xweş çê dikî wan zirav? Dikinî lê em ê dikinî. Di nava wê jî tijiyê dike gava kelan qelaşt ew qas xweş xuya dike. Erê. Yanî ev jî diyar e ku tu ji me re kuftakê çêkî ha? Erê em kuftê bikin înşallah. Tamam înşallah. Wala demek dî çi bikin û me kurik û me gir kir noş til bal me tinen gî çûn û em bi mêrik vimûnin. Mêrk ji bîçarek xwe hê pêr tarî tê. Çend kurik gir kirin? Min pînç gir kirin. Xwedî boxşîn te. Mêrikî jî bîçarê li bîçarê hîn. Erê bîçarê tarî işte yek. Diçinin. Gorsono diçinin. Gorş bi bîçarê tê çandin. Erê. Halê. Min ganim û ciya dîtîbû bi bîçarê min goris qe nedît. Ganim ana bihorê de işte li ewkê waltincoyê diçinin. Gorso jî niho diçinin. Bi bîçarê diçinin no? Bi bîçarê diçinin. Min ne min qe nebîstibû garis bi bîçarê diçinin. Olur mu? Wan garisa çi dikin? Çik dikin gorisi diçinin tone fabrikê dikine çi em nizanin. Ha û difiroşin. Garisê teqîne yanê petleme? Na ve. Na ew gorisê patleme. Ê din e. Yê din çi ye? Dikine yaxê dikine fabrikê xwarî çi dike ser nizam. Em ji pê nizanin. Misir yaxî yanî. Erê ha em pê nizanin. İşte lê. Tamam gunde ve gundek pir xweş e rûyê we jî pir bi ken e kêfa min ji we re hata. Sağ ol kêfê me ji bi te re ez qurban. Tamam. Em yekî din ji çirkîn işte. Tamam gelek spas mala te ava. Evet te ji ava we. Xwedê te Teşekkür bişû dikim. we sağ ol Allah razı olsun. Xwedê ji we jî razî be. Sağlık hûn hatin. Xwe. Xaltê me got çaxa te xêr. Xêr selamet. Etê navê te xêr çi ye? Rabîha. Rabîa, etka Rabîa. Tu çi dikî li vî gundî, tu çi nakî? Min dît tu hate qutî mitî dayûne dest xwe, tu diçûyî. Tu diçûyî ku tu çi bikî? Çir dikir qurba, ez va qutîna te me pêr bêx min li ber rûnim îşte. Ez çir bikim ez qurban îşte va veng be. Pîr ne wela caqî pîrê îşte hemê midara dikinî. Lawka re midara dikinî, bûka re midara dikinî. Îşte no îşekî dikinî ku nane bixwinî. Ha ez qurban can te. Xaltî ez têm destê te. Te çend kurik gir kirin? Wala me pênc lawik sê keçik gir kirin. Yek rehmetî bû du keçik pênc lawikî hene. Xwedê emrê wan dirêj ke xaltî. Min got xaltî destê va xweş çi kir çi nekir wene? Wala min gî kir yar min gî dî. Min min her cî rêj kir, min xanî jî dûn, min çemir jî kirin, min rixî jî top kir, min efara xelkê jî kirin, min koya xelkê jî kirine hîçî, min gî kir yar. Ez afare zanim her kes afare nizanî afare çi ye. O binê bêderan heye? Binê bêderan. Xaltî we çi diçand ke afara wê çi dibû? Yanî genim bû, nok bûn? Wala yê nikoşt û yê nîskoşt û mercimek de, nuxut de, burg de. Kurmancî bêje xaltî nok, nîsk ha? Genim. İşte genim û cihe û nuk û nîsk û kuşne û işte min vang dikirin. Xaltî te wexta ku bi gan cot tojtinî cî te dî? Erê min dî. Me bi ga cot tojita vê çaxê tojitin. Ga cot tojtin, toxim taftine herde, rû here diçûn rû ava dihatine mal. Şefaqê de ku rû hiltat diçûn heta ku rû çû ava. Heta ku rû çû ava. Her tişt zamet bû an xaltî wexta ku desta dibû lê makîne tiştek tune wê hingê. Îne tişt me bi desta jî diçinî. He ora yolma te çinî. Erê. He me dikir, me hemêz dikir, me dikişand, me dide patozê. Îşte bi qeder. Xaltî berê patoz tune û lê we qelm dikir qelm. Qelm dikir car carê hûn. Qelmê û îşte em lê diçinî qelmê yek car dest me de got tirvîn pi ew ke hîn resere me dikirin digot exêre gua rivandî dane li me dixist deyn dikirin şûr dikirin. Xaltî berê di gotina ga moz dikirine yanî moz dikirê di reviye de çiya. Tirvîna moz dikirin îşte tirvîna yarim tirvîna. Ê pişt re ku ev patoz hatin derketin we çi got we got ku patoz hatine der ax çîkê rehet bû. İşte patoz ket dine rind bû işte yarim quremiş bû dine rind bû gencê noyê rind in. Em bale çile kişand rezlî kişand derguşê me tû me derguşê cî tîşt em diçûn me îş dikir. Xaltê hûn diçûn me peme meme top te kir li deştê li deştê wedanê mala dikê em bêjin. Top kir me li viraj top kir yarim çi rezlî paç tune û kinc tune û me çî dikê xwe qozax mazax me tev girete dan davite ser çopa. Me dergşîx dide bin me pemo top dikir. Ew qas yan fiqarayî bû. Melet fiqare bû. Ya me jî diçûne peme top dikirin li aliyê Meraşê. Yanî me çîtike xwe tavte ser zaroka ku vizik nexwin. Poç tune û me digot me mêş nêne ser me tişt nê ser îşte em rezlî û niyane. Herî herî. Tiştek xwarinê xweş te bû we dada zarok û dêlan. Xe naxwin. Em hêleka me yî birçû. Herî herî. Ew genim bû yek jê çêde bû non bû ew jî têra xwe ve şer nakir ku bixwe. Me tikir hene dixwar hene têr nedixwar îşte em rezlî bûn. Î xaltî hînka tu dirmê çi tu li dewnî tu ew qas derbas kir tu emir derbas kir hînka ye hînka nîye de çi tu çi tu li dewnî bûkan bûkek hînka zavan bûk mêr jin çi tu li heyata xwe dewam dikin li vir. Êr ancax er rê li xwe bikim ez dikarim rê li bûka filan bikim bûkê bi na mertê wê re deng ke yaro. Na na yanî jinêk mêrek hînka de xebtin yanî heyatê hînkanî yê hînkanî qola ye li gorê barê. Ê gore bele va zemanê rind e. Ha ez ê wê pirsek ma. Ha va zemanê gore bele va zemanê rind e. Tu çima ha xerî bûyî çavê te tijî bûn xaltî? Çima tu wisa bûyî? Ez naxwazim dilê te biêşînim çima wisa bû? Çi hat bîra te? Çi hat bîra te ji min re jî bê xaltî. Ez naxwazim tu xemgîn bî dilê te biêşe. Derdê min pir e. Atê, çaxa te xêr me got. Xêr, selamet. Em hinekê te nas bikin, navê te çi ye? Navim Fatmê. Ha, etika Fatmayê. Me got em derbas dibû me dît ku tu rûniştiye me got em hinek sohbeta xwe bikin em here etikiya Fatme ve deng kin. Tu çir dekê tu çir nakê hela hinekî basa heyata xwe bike ji me re. Ez işte tamam te re got min pe motop dikir ez diçûme yê zinga bi sîrtê xwe danî min yolme dikir min terle vedida min tane top dikir işte ez pir şixulîm. Etê tê tim li vî gundî bû yanî? Tu qer bar nekir neçûyî? A li vî gundî me malê bavê min jî ser me re li wê gundî din in. Te çend kurik gir kirin keçik lawik? Ma xêr in keçik jî çi pînc in lawik jî. Xwedê emrê wan xweş bike. Xwedê emrek dirêj bide wan. Xaltî, te wexta ku tê genc bûy, ev dewra berê nîçêke basa wê bike. Te çi îş dikirin, we zevî diçandin, terla we diçandin, we çi diçand, we çi hiltanî? Me keres dikire nîsk, me dikire nuk, me dikire genim, me dikire ceh, me dikir. Çima me nedikir? Dewara wê li ser wê bû. Erma ge çima xwe bi wî tiştê zeviyan dikir. Peze me hêwn penîr dikir. Min pes didit, min rix davit. Wekî di jî îşte. We rix, rixê gundê we teze kişa rixê çê dikir arda kirin yoxsa we komir berê arda kir yanî? No, no me to ya pêz û me tavit gî. Paşê jî göçmana hatine vira got nêzikê me win got ma bi kerme we Li xwe re helkin bişewtînin. Wan me re got. Kê ew kî bûn yek te gotin ki ji we re gotin? Wan roy we da. A, wana got hûn nikon tim bavîn. Yanî we berê tavtin. A. We nizanî ku nar kin. No, no me nizanî wana zonî. Ê we çi arda kir wexta ku we tezik tavtin? Me dikire zemilê, me bi zemilê qulpî pêvo me ra dikir dida kêlekê xwe dibir boş dikir totnî. Yanî we wer di zeviyê we davte terlê? No, no, no me kom dikir loro. Paşêk me dibir, xelkê dibir. Me gehan dibir lî xwe dikir, xelkê dibir. We nizanî ku nar kine ha tezik. Yanî ji rixê we tezika çêkin we nizanî ku tê war kirin. Arê, e. Di wê gava çi komir war dikir? Êzik bûn yan jî. Ha, komir hêw. Îşte. Xaltî, te pez mez jî dat, şîr, mîr, zozan yayleyê we hebûn tune û berê hûn tim li gund we pez û monga gîha li ku derê diçêrandin? Balyozî diçêrand. Li çiyozî. Li dora vî gundî ha? Şûne çî. Çê ye lê dîsa we êvarê hûn tatin vî gundî yanê hûn naçûn we bar nakir naçûn. Li derna yayle hene lê? Li we yayle hebûn zozan? Yayla li va dana tune ne, çûye reş e. Hêşinaya gund berê pir bû yanî li vir hînka hînka zêde sankî hêşinayî tune dar ber te ye. Erê dar ber tune dorxitûy. Xaltî he kê qut kirin? Îşte gund qut dikir berf diborî sor û qut dikirin qut dikirin ton dişewtandin. Hînka xanî jî çêkirine li gundan xanî ecar mê wekî qonaxa xanî çêkirine xaltî. Xaniyê berênî di cêke basa wan bike ax bûn, ser lox dikirin, dilop dikir, hela qala wan bike çêke. Min fiqare lûx dikir ha. Are min lûx dikir, min ku tavte sîviga bi toqê ji lê dixist. Xanim wax bûn, çire çira dilopa û. Xaltî, ew berê çi bû gava ke me zarok bûn bi çemirê xanî sivax dikirin lê kat hev dikirin. Ê bar ta dîsa lep diken baran dibariye dike ew te te ew sivaxa dikir? Ha min dikir. Ku rix û ta vaf dikir wax û tiyara xwe. Baran şên ta di waf pê de te lep lep gî dikevê. Ew çi mantiq bûye me nizaniye vê em çi bikin tiştek yan jî îmkan tune bûye. Erê îmkan tune û dûrxî. Ew çemira ku tu li xêni nekiye çi yanê dibe? Mesela em bêjin ku çemira xêni ku tu lê nexiye sar dibe mal. Mal sar dibe, xane tiyar neçe tune. Îşte kem tu dûnî bi çemir memir tu dûnî hevekê xan rind tune. Xaltî ez ê tiştekî pirs kim. Ew ya ser piyê te çi ye? Aha ev. Va min nezanî ez hînî keçik im çûçik im. He, çi ye? Min va ku tu ê herfî. Na na ê herfê navê vê çi ye? Navê vê çi ye? Daq e? Çi ye? Kutayîn e dibêjin çi ye? Daq. Tu got daqo bikin. He. Ye yek ev heye. Hene dî heye ev jî heye. Hîç vê yo din tune. Li kefa destê te jî heye. Ha. Xaltî, we ev deqa çawa çêdikir we çima çêdikir? Eşq li xwe re kê dikir, te dikir, vê wan dikir, vê wan dikir, me ji dikir. Tê çend sal bû gavak te ew deqa çêkir? Çûkûm çûkûm hîn keçikûm li xwe re li ba bavikê xwe ez biçûkûm hana hêwm. Yanî ev li vir mode bû em wê gav bêjin. Erê işte bû moda û giya dikir ha. Te got keçika cîranê çêkirî ez jî çêkim. Ha ma coka dij me got gotin heram e em lê rivînî. Ha gotin heram e. Te carekê çêkiribû lê çû ew derbas bû. Xaltî basa wê bike çawa çêkirin ji min re wê bê ez qet nizanim ew çawa çê tê çêkirin wê gav. Vê tenî birûşê îster Dûyî pocê têke şûşekî yanî têke kevçîkî hewakek şîrê jino. Pê de bidoşe bidoşe tev de û çizmîşke bi derzê lêxe çizmîşke bi derzê lêxe. Bi çi çizmîştekê? Tu dorekî xwe tê de tikê tikê. Ha tu ew tiştekî te çêkir boyaxê tu lê lê dikî bi derzê jî lê tixî. Hona bukta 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 xûnê bavê der pûç be û hêngo rind be. Êştelê. Jina pir çêkiribû vê wexta ku te çêdikir hevalê te? Kaçko giyo çêdikir. Kaçko çêdikir. Hee. İşte xaltî tiştê berê xweş e ma. A çavê me lê ket me got çi xweş e deqa te heye. Ha işte. Hee wekî din hol işte tiştin ne qurbo. Dewrê hînko tu çitilin dewnî xaltî hînko dewra çirge. Ew dewra wala bo dewr her ku te rind ji noyê li ku rind tu yê ku boliqî tu yê tişt tu yê îşte fiqara her ku çû ku çûk miş tu ne. Vê zemanê ya rindiyê ve narê yanî. Ê lê li ku te rê îşte îdare dikin. Dil xatir heye wekî mînoberê niye ne mînoberê niye. Belê rind o. Belê îsanî bi qîmet o. Ê no qimetî. Temam xaltî mala te ava me got min te em kirin mêvan mala te ave Xwedê ji te razî be. Xwedê li we jî razî be. Me got merheba ji te re. Merheba xaltî. Ciwan, tu ciwanekî li gundî me dît me got ez hinekî sohbet bikim. Navê te bi xêr? Navê min Mehmed e. Navê te Mehmed e. Mehmed, tu li vî gundî her tim tu li vir î? Erê. Yanî solê coke em ê tênî, em ê wanî dok bavê xwe bîninî, em ê hanî bişulxinî yanî. Ev gundê te ye, tu havînê tê vir? Erê, havînê tênî bi derkê em zivistan jî tênî. Yanî eleqeya te bi gundê te ve xweş e, heye, tu tê terî. Pir e, pir pir jî hez dikim me gundê xwe. Gundê me şevab e. Paşê çing bîn pere yanî gencê me ji tengî çûn. Genc jî neman gundê me, çunkî çûn dişerî. Em jî îşte têne cem dokê xwe, cem bavkê xwe, mehê cokê, du mehê cokê, solek cokê. Em xwe em îşte tanê de îşe xwe çawa wext dikinî jinik jê. Tu zewcî? Erê erê. Ha, zarok? Erê. Zorikin tine na min bi xwe jî zorikin. Erê. Erê. Yek ji min Rivan ew jê. İşte ginde me ginde weke poşê Taga çing bî. Gavak tu tê gund tu li vir çir dikî mesela? Tu dixebitî tu dişuxilî? Baxçe, bax tişt heye mala bavê te? Fistixê mistix hene. Em tanê tî nov genda em xwe em tixebitînî. İşte tênê nov gence bi dake xetma dixwe tîzinî. İşte wan kirik mirik top tîzinî. İşte vaxît derbas tu yê. Mehmet ez tiştek bipirsim bi rastî ez fistiqan nizanim. Ez fistiqê Dîlokê jî meşhûr in yanî navdar in. Li vir çawa fistiq çawa dibin tu zanî mesela li daran dibin li erdê dibin wela bi rastî ez nizanim. Tu behsa wê bike. Dara dibin. Çend sala de mesela em bêjin darekê em venin di erdê de çend sala piştî çend sala fistiq dibe. No kalite genî jî farklı ye ama no yê me jî meska hîn daha sol bin hîn nadona. Yarî. Ew yanî ji li gorî şitila wê ye ke tu daekî ye yanî. Şitila gendi farklı jî hene yanî meska tu yek hê. Cînsê wî ya çi ye? Cînsê gendê mesela tu dotinî pînc sola de dar dikavê. Yek hê tu dotinî da pînc sola din dar dikavê yanî gî farklı ne yanî. Li vê gundî min dît henar jî hene mesela henar jî hene. Baxçe gî de henar hene. Baxçe gî de. Ev der deşt e yanî germ e ji ber wê dibe. Germ e jî kavir jî yani topraxê gende jî rind e oxê gende. Oxê rind e. Oxê gende jî rind e. Yanî hemî zaten na gî de îş tane zaten. Bidarkan jî henar manar gî tijine fistiq jî tijine. Fistiqan darê fistiqa çi lazim e ku tu jê re bikî? Xizmeta di fistiqa çi ye? Xizmeta fıstığı işte ew pî pere ne zaten milerekî gîtana yome zaten ana jina gî yome. He. Mesela bahar hat lê mart em bên adar meha adarê. Lazim e ku tu dora fıstıqa vekî av bidî yanî çi ye budeme bikî çi bikî? Yani solê ona jî fark ne ez pir nizam ez jî içigen na içigen deme. Ama yani budame gentikine işte bilezik Dorê vedikin. Ari samek ove baxa diye. Yani gî çêtikine yani şorak bang jî yani yê me jî ma hîn no çêkir. Herhalde vî soya vî mehî tikine. Difiroşin fıstıqan yani pir in li vir didin tucaran. Ari ari bi dakê jî fıstıq pir in. Hewara xwe pê dikin geçima xwe. Ari ari geçime xwe tikine ya da gundê me zaten gî çîfçî ne. Gî gamine işte buğdaya cehê, pamûq, nawe biçû nik. He nik hene erê. Yani her sol tiştek özellikle zaten ew kê sîr. Sîr jî heye. Ari ari. Tişt li vir pir tê çandin yani. Ari ari zaten heman heman gî çîfçî ne. Gundê me gî çîfçî ne. Henek jê zaten tane İstanbulê gurbatî. Henek jê bi dakê tane tokî tişirxine. Henek jî îşê xwe dike. İşte sowax mowax dike. Gî geçime xwe vang saxlamiş dike. Ciwanê ku ji gundê xwe diqetin diçin. Tu dixwazî ji wan re çi bêjî? Wekî mînak yanî tu örnegekî yanî tu mînakekî. Örnegek vang yanî tu derê minî mola xwe nawe. Yanî çimkî darbe pir zor e. Çimkî ez bi xwe jî çûm. Yanî dok bavê te tu mirine tu nikanî werî. Yani pir zor e ez örnek göstermiş dikim se ma wan. Ma nerin yani dışarı nerin de. Yani ez bîbim. Yani ser axa meriyan kokê meriya li ku ye ew der xweş tê li mêsên. Tu yani mesela em zêde em dibêjin lê em ji ber dawarê diçine ji ber işte geçimê. Ev rastiyeke hinekî em ew dikin em zêde vê tînin ziman. Mesela tu axê li ku bikolî ji axê xwarin derdikevî. Yani yani tu Tu emegê bidî çi? Tu emege bidî çi zaten ew tera were yani tu çi biçmiş ki ew qawşî de derkeve yani meske em jî çûne ber pêz kakê min çû ber pêz ew çûn ew çû dişerî no kakê min dişerî ez jî no hema dişerî ye. Ew jî same geçim e. Yani geçim pir zor e çünkü vî dewrî merî nikan qolay qolay wek bike. Yani ez no jî no xwe jî pema bi xwe jî hema dişerî. Çünkü ez no şehir rotidime da 5 milyar kire tidime. Yani geçim pir zor e. Nikan tiştek bikî nikan. Yani li bajêr jî geçim zor e tu dibî. Li gund dîsa zevî hebe, axa te hebe, terleya te hebe, tu lê tiştekî biçînî dîsa zikê te têr dibe eger tu bixwazî. Yani tu tarî bar komşu komşu xwe tu zikê min birçî tu tarî zikê xwe têr dikî. Her du nas dikin her kes. Yani gî ewke mêrino yani ya amcaoğlu te ye ya xoltî te ye. Xisma me, datma me. Erê minî wî. Ama şehir de ne wanga bajarê. Xatir dibêjin li dil û xatir. Ew bi rastî li bajara kes kesî nas nake. Li gund be xwarinekê çêkî her kesekê were wê bixwe mesela. Yê bixwe mesela. Tu were bajar ovek bixwaze kes nade te. Wela em geriyan derî vekirine hemû deriyê gundiyan vekirine. Tu bixwazî tê têkeve hindur. De here yani tu xwazî here ku yê tiştek ji nû ne tu kî tu ne ew çî yê nono xwe çêkin yê te re bî were nono xwe bixwe te nono xwe bixwe herî. Tu xwazî rekevî jî yani siqetî te tune. Gotinek te ji ciwana re heye yek li sala te. Bira têkiliya xwe yani eleqaya xwe gundê xwe qut nekin. Tu dixwazî vê bêjî mesela? Walla ez vang bêjim gundê merî enî minî dokê merî. Va ez vang bîm yani gundê merî her bidem enî minî dokê merî. Çünkü ez teme gind se nefes min re tê. Walla. Çünkü gî gî noskirine me gî ewke mesela rahat rahat dolaşmıştı yani gezmişti wî çing bîm te re. Tu dibî welatê min wekî etika min e. Bala te me yekî etikê min e ez te re wekî. Ê mala te ava gelek spas me got. Spas sax bî. Sax bî. Tu sax bî Xwedê ji te razî be. Çaxa te xêr. Xêr bi selamet. Hûn ê çirkin hûn ê rehet in? Em rehet in şukur. Em navê te pirs bikin te nas bikin kekê. Ha tu öğretmenê teqawit bûye ha tu tu hîn ka li gundî tu berê jî li gund bûyî. Ez li vira emeklî bûm. Te li vir öğretmenî kir mamosteyî. Aynen. Ha tu dîroka vî gundî çi ye? Tu hinekî zanî behsa vî bi gundî bikî çend mal in? La vî bi gund nava gunda du du ew kin. Hurdî bîlemiş na navekî de feqiliye. Feqiliye navê gund. Demek yani ji fekih fıkıh ilminden geliyor yani. Ha ji fıkıh hatiye. Ji fıkıh hatiye. Navekî bir feqili. Yalnız gundî Qotur, Mişat, Ekî İçkiras. Ev gundina bêleşmiş bûne hatine vir toplanmış bûne feqil oyne meydane. Ha ev ji çend gunda yanê ji pêk hatiye? Ha ji çiyê gund hene. Qotir, Mişat, ek li vira İçkiras heye. Ewna top bire hat li vira li vira gund qurmiş kirine bê feqilî. Feqili demek yani li fekih ilmî. Herê herê. Erê. Ji çend gund hatine topîne li vî gundî bûne gundekî. Tu zanî ki çend sal bûye berî çend sal bûye? Sed salî ber vê. Sed salî ber vê. Berê li ku bûye li gundekî li derê? Horta wî çayî qotir heye. Vê derê han mişat heye. Derê han jî îçkinas heye. Ew top bûne hatine vire. Ê tu hînka li vir çi dikî? Te berê mamostetî kiriye yanê te öğretmanî kiriye li vir. Tu hînka çi dikî? Gundê min e. Ez li vir jî öğretmen li vir min xwend, vir jî bûme öğretmen. Çi ê rind e, ê rind e mer bixwîne li gund xwe xizmet bike. Tabii tabii aynen. Te jî zarok dan xwendin. Kurê me xwendin dan evet. Niha jî arabanê meclis üyesi me belediye meclis üyesi. Te hînka çend çend sal e te öğretmanî kir li vir mamostetî? 26 sal heft meha. Li mala te ava keda te sax be. Temam mala te ava em gelek spas dikin sax bî. Xwedê ji te razî be. Belê temaşevanan hêja bi bernameyeke Nûr Heqê îro dîsa em li pêşberî we bûn. Em li ku bûn? Em li Dîlokê li gundê Feqiliyê bûn. Wekî her gundan ev gunda jî Debara xwe li ser sewaltî û cotkariyê dikî, gelek tişt li vir tên çandin, wekî pembû, wekî hinar, wekî garis, li van tiştan dewara xwe pê dikin. Heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de, dem baş.